Li wargehê Partiya Azadî li bajarê Kobanî û bi miqatbûna Saziya Zelalê ya Çand û Hunerî û beşdarbûna hejmarek cemawerên Kobanê û nûnerên partiya, festîvala muzîkî hat lidarxistin. Bima eno saziyê me fêrî muzîkê tune bûn, ew hişt ku musîka li cem me tişkî dereng bikeve û tiştine din hebûn wek tab'ê eşairî li cem me ke mentiqî Kobanî bi şekil xas û hew mamosteyê me zêde ku hebûn tedrîs bikirana musîq tune bû. Festîvalê dest pê kir bi seknandina kiliyek bê deng li ser giyanên pikrewanan û piştî ku pêşkeşvanên festîvalê bi xêrhatina mîvana kir, dest bi xwendina gotina Rêveberiya Saziya Zelal ya ku hate xwendin ji aliyê Mihemed Esmet tê de axift li ser rola hunerê di pêşketina civakê û hişyariya wê. Ji vê mehrecanê xwest ku em dewrê musîqa di bajarê Kobanê de bêli bikin û kesê musîqarê me mezin em naskirin bidin ji miletê xwe re. Taban mektebê me fen û întecê wê nêzik de pir meşeriyane mezin û fere bike di warê mesreh û di warê elem li musîqê de bi şekil am wê bi quwet dakeve sahê û em hêvî dikin ku xortên me musîqar jî xwe bêli bikin û naskirin bidin. Grûpek ji hunermenda mûvîkek muzîkî pêşkeş kir, li dû wê hunermend Reşîd Sûfî hat xilatkirin ji aliyê Saziya Zelal û çend stranên evînî pêşkeşî beşdara kir. Govend di bajaran de tune bê, dewletan de tune bê, ew bajaran pêş nakeve ti carî û pir pir car em dêşiyan êşigê me ji bo mamoste Reşîd Sûfî eno kesekî wî ebir nadikir, kesekî wî fenî wî qedir nadikir me enî ew ya ewwel wahid men adafa weter ala al-ud. Li dawiyê, endamê Nivîsgeha Siyasî ya Partiya Azadî gotinek pêşkeşî beşdara kir û spasiya wan kir û tê de xuya kir ku ev festîvala bi boneyê xilatkirina mamoste Reşîd Sûfî û vekirina wargehê Partiya Azadî. Hêjayê em bêjin ku mamoste Sûfî ji bajarê Kobanî ye, dayik bûye sala 1953 û ew navdartîn muzîsyan di Rojhilata Navîn de û bêhtirî sê albomê wî hene. Cîhan Elî, Bernama Ark, Kobanî.